Dema we xweş gelî hevala. Îro em ê ji we re şorbeya nîska çêkin. Hegûn amade bin, kerem kin werin, em dest pê bikin. Ewilî sê kevçiyê xwarinê zeyt bera beroşê din. Zeyt sor bû pêv, pîvazek bera beroşê din. Bila pênc deqe sor bibe. Lê belê li gor agir navînca pênc yan jî heft deqe sor bibe. Sor bû pê ve peta tê berdin. Ew jî navînca pênc yan jî heft deqe bila sor bibe. Piştî wê gêzerik rindekirî bera beroşê din. Bila ew jî li gor agir pênc yan jî heft deqe bila bê sorkirin. Û dûrê yek û nîv qedeh nîskê şuştî berra din. Bila şuştî be çunkî li der dorê nexweşî pir bûye. Belê, em vegerin xwarina xwe. Heft heşt qedeh ava kelandî berdin. Û piştî wê bulyonekê berradin û du kevçiyê çayê xweyê berradin. We xweyê ji eyar kir pêv li hev xin û devê beroşê bigirin û bila navenda 30 45 deqe bila bikele. Keriya pê ve li ribotê yan jî li safokê derbas bikin. We derbas kir pêv bila deh deqakî din bikele. Heya û bikele em derbasî çêkirina sosê bibin. Ji bo sosê tawakê biçûk de du kevçiyê xwarinê zeyt û kevçiya xwarinê ervan sê çar deqa sor kin. Dûrê kevçiyek salçe sê çar deqakî din jî pevre sor kin. Dûrê herkê kevçiyek nane û îsotên pûl berdin û ji bo hinkî ruhm bibe qedehek ava kelandî berdin û pênc deqakî bila bê pijandin. Li gor daxwaza we hûn karin sosê hindikê bera sênîkê din yan jî gişî bera beroşê din. Şorbeya me ji bo servîsê amade ye. Yê ku vê tarîfê biceribînse ji anha de noşîcan be. Ji bo temaşekirina we spas dikim. Hego vê tarîfê ceribandibise şîrova xwe li vê rûpelê de parve kin. Heya carekî din bibîn xweşiyê de. Xatirê we.